Qezayeke wekû Amêdiyê ku şeş nahiyan û sedan gundan bi xwe ve digirît û zêdetir ji 100,000 hawlatiyan tê de akincî ne, lê berdewam gazinda wê çendê dihêt kirin ku ciyawaz digel qezayên dî kêmtirîn xizmet bo vê qezayê hatîne pêşkêşkirin. Lewra hawlatiyên vê qezayê dixwazin wek çawan hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmetguzariyên zêdetir pêşkêşî deverên dî diket, bi heman proje bîr li wê çendê da biket projên xizmetguzarî li vê deverê zêdetir lê bihên. Pitir ji 20 salan ji bin hikûmraniya desthilata Herêma Kurdistanê heta nûke Amêdiyê wek qezayên dîtir, wek bajarên dîtir hîç projek yan yê xizmetguzarî bû senterê bajarê Amêdiyê nehatiye kirin. Hindek proje hatibûne encam da ew jî bi behana hebûna qeyranê darayê ev proje jî hatîne rastane. Eger ev proje jî hatibûne encam dan bo bajarê Amêdiyê, renge bajarê Amêdiyê îhtîmala ev qeyrane hin tesîr xelkê Amêdiyê neke. Çunke vî sedehan hewlatî wan proje dan kar kir bo delîvêt karî bo gencan ruxsand ba. Bes lê mixabinî ve çend projekê kêmê hatîne encam dan û ev proje jî wê astê pêtivî de nebû ya ku bo xelkê Amêdiyê ku ya pêtivî. Wek proje xizmetguzarî barê siyahî li qeza Amêdiyê ez nabînim yanî pêşveçûne û ya lawaz e em hez keyin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdaçûnekê ser qeza Amêdiyê biketin yanî hemî wezareta ve xwe ve bigirîtin wezareta hesêbke kiştûkalî, wezareta samanê siruştî, wezareta ya siyahî, wezareta rêveberiyê yê hatinoçûnê yanî em hez keyin ev qeza bihête pêş êxistin bo paşerojeke vî miletî çimkî xelkê qeza Amêdiyê thewratê şoreşê ya bi xwe ve girtî û ew ê li vî miletî bîne xwedan û ew yê bi vî miletî hatîne pêşê xistin heta gehiştiye vî radeyî. Vêca em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikeyin ku bi çîrokekê berfireh bere xwe dete qeza. Kêmiya xizmetguzariyan bûye sedema wê çendê hewlatiyên vê deverê berev çend deverên dî biçin ji bo peydakirina delîvên karî ji ber ku kar jî bi dest hewlatiyan nakevît. Pêşov ev e, heke em berê xwe bideyne ew projeyê li Kurdistanê cih be cih kirîn dê berê xwe deynê Amêdiyê gelek avê bar bûye tê de yanî edalet tê de nebûye bo tewzî'a van şûla berhindê Amêdiyê ke qeza bi hemî nahiyê dixwe ve jî lawaz e nisbet menteqê dî. Gelek şûl diviya bi Amêdiyê hatibûne kirin xaseten nahiya geşt û guzarî ve çunke wekî hemî zanin ku Amêdiyê cihekê mêjûyî ye û asar gelekê lê heyîn û menteqeka siyahî ye cihê wê xweş e. Berhindê heke pîte pê kir bo vî canibî tewsîa Amêdiyê hatiba kirin ti wextî re û ku muxetetekê dan Can dana ba bo Amêdiyê ku Amêdiyê berfireh biba û ev xelkê terevî ji Amêdiyê çîtin netîca nebûna cihî û netîca kêmiya şûlî ku Amêdiyê firsetê di şûlî nînin îtîmada xelkê Amêdiyê ekseriya wan ya li ser wezîfey û piştî vê qeyranê jî wez'ê îqtîsadî yê xelkê xaseten merkezê Amêdiyê dê bêjîn gelek wez'ekê lawaz e çunke îtîmada wan li ser dahatî heyvan e. Bi dîtina hewlatiyên vê deverê kertên herî giring bo pêşxistina deverê hatîne feramûşkirin û hîç planek jî nehatiye danan kar li ser pêşxistina deverê bihêt kirin, ev çende jî bûye sedem barê aboriyê hewlatiyan jî qurstir lê bihêt. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.